Merheba şagirtno, hûn çawa ne? Em ê îro waneyek nû em ê bi hev re berdewam bikin bibin. Ji xwe waneya me bi navê gewdeyên gometrîk. Gewdeyên gometrîk ji xwe sê ceme hene, destpêkê ya yekem prîzmaya milkêşê, ya duyem kabe, ya sêyem piramîd e. Niha prîzmaya milkêşê em ji wêna re dibêjin prîzmaya milkêşê. Çend rûyê wêna ne? Ji xwe şeşeş rûyê nan in û 12 kenar in û heşt sergoşe ne. Rûyê wêna mezin. He aval ve. He ev. Ev rûyek mezê he ev rûyek û ya li paş di do he avaya sê û ya di bin di çar ev pênc ava dî li vî rexî jî heye şeş. Çend rûyê nane? Şeş rû. Şeş rû ne. Niha kenar, em ê kenarê wê bihejmêrin. Kenar ji xwe ev in. Ev yek, neyse ev yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, 10, 11, 12. Çend kenarê wê hene? 12 kenar. 12 kenar e. Niha sergoşê wê mêzên ma çend in? Li vir yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt. Çend sergoşê wêna hene? Heşt. Heşt sergoşe. Heşt sergoşê wê hene. Avaya prîzmaya milkêşê em jê re dibêjin. Ya duyem Prizmaya milkeşê. Ya duyem kap. Ya duyem kabe. Niha ji xwe kabe çend rûyê wê nane? Şeş rûyê wê ne û 12 kenar in û heşt sergoşe ne. Ew jî heman ya prizmaya milkêşê ye. Rûyê wê meyzê hev e. Hev ev rû yek ya li pişt wê du, hev sê ya li vî alî jî çar, hev pênc û ya li xwarê jî di bin de ye ew jî şeş. Şeş rû. Niha mêzê ma kenar çend in? Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, 11, 12. Çend kenarê wê hene? 12 kenar. 12 kenar in. Niha me sergoşê wê mezênin ma çend in? Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt. Çend sergoşê wê nane? Heşt sergoşe. Heşt sergoşê nane û em ji vê nare em bêjin kab. Ya siyal ceme piramîd. Em jê re dibêjin piramîd. Ji xwe piramîd çar rûyê wê nane û şeş kenar in û çend sêgoşe ne ji xwe çar in. Niha destpêkê em ê rûyê wê ev ya vî rexî ev yek, ev du û yek li paş jî heye ew jî sê û ev çar. Çar rû. Niha em ê meyzênin bê ma çend kenarê wê hene. Kenarek, du, sê, çar. Û ji xwe ev jî pênc, şeş. Şeş kenar in. Niha mezênin ma sergoşe çend in? Ev yek, du, sê, çar. Çend sergoşê wêne hene? Çar. Çar sergoşê wê hene. Jixwe gewdeyên gometrîk li cem me prîzmaya milkêşê ev in, şeş rûyê wê ne, 12 kenar in, heşt sergoşe ne. Ya duyem kab e, em ji vê re dibêjin kab. Şeş rû ne, 12 kenar in û heşt sergoşe ye. Ya siya piramîd he ev em jê re dibêjin piramîd. Çar rû ne, şeş kenar in û çar sergoşe ne. Ji xwe waneya me tenê ev bû, niha me hîndarî bi hev re çareser bikin. Ka hîndarî li ser rûpela 66an vekin, em ê pirsê xwe bi hev re çareser bikin. Pirsa yekê, em navên gewdeyên li jêr binivîsînin. Ev li cem me, ev gewde navê wê çi ye? Prîzmaya milkêş e. Prîzmaya milkêşê. Ev ev gewde em jê re dibêjin kab û ev gewde piramîd. Pirsa duyan Çend rû, kenar û goşe di van gewdeyên li jêr de hene. Jixwe ev gewde li cem me kab e. Dibêje hejmara rûyan. Hejmara rûyan li cem me ev yek û nefsa wê li vir jî heye do, sê û li vir li binî jî heye çar, pênc, li vî rexî jî nefsa vê heye şeş. Şeş. Niha dibêje hejmara kenaran. Hejmara kenarên vê ev yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh û ji xwe li aliyê vî alî jî heye ev wilo tê deh, yazdeh û li vir jî dadikeve dozdeh. 12 kenar in. Hejmara sergoşeyan ev yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, ji xwe evaya wilo jî tê. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt. Heşt sergoşe ne. Pirsa siya em valahiyên li jêr dagirin. Li vir cem e sê gewde hene, dibêje navê gewde ev çi ye? Kab e. Kab. Li vê dê dibêje navê rûyê rengînkirî. Meyzê he ev hatiye rengîn, ji xwe tenê rengîn kirine. He avaya em jê re dibêjin çi? Me diwaneya berê ji xwe biribû, hemvaya tenê bê ne nefsa vê naye, evaya ji xwe fika be, lê evaya bi halê xwe dan. Ka em werin vê, evaya ke ji xwe piramîd e, ev piramîd e, ya hatî rengînkirî, ev em jê re dibêjin çi? Ev piramîd. Piramîd lê ya hatiye rengînkirî ev tenê yanî bê bê vêna bê avayakê tenê avaya em jê re dibêjin sê goşe. Sêgoşe. Avaya siya ev em jê re dibêjin prîzmaya. Milkêş e. Ev prîzmaya milkêşê ye. Lê ya tenê hatiye rengînkirî meyzê ev jê re dibêjin milkêş. Dema ku halê xwe be ev jê re dibêjin milkêş. Wana me li vê dê bi dawî bû û heta waneyek nû bimînin di xêr û xweşiyê de.